پشتی êrişa Tirkiye û grûpên çekdar ên ser bi opozisyona Sûriyê ve bo ser bajarê Serêkaniyê û pêşveçûna hêzên êrîşker ber bi gundên Rojava Rojhilat û Başûrê Serêkaniyê ve tirs li ba akinciyên Aşûrî li gundên di navbera Serêkaniyê û Tiltemir de çêbû. Lewra berê xwedan Tiltemir û gundên Aşûrî nişîn li Başûrê Tiltemir û li ba xizmên xwe li gundê Tilnesrî bicih bûn. Bihêvîne êrîş zû bi dawî bibe heta ku bikaribin vegerin mal û gundên xwe. بهاي صار ضرب ونحن نزحنا يعني النسبة دماشار دەست پێکرام کۆچبەر بوون تو دزانی ژن دەترسن ji ber vê yekê em derketin mawanên xwe bicîhiştin em bihêvîne vegerin mecilên xwe û hinek kelûper bi xwe re anîn hevjînê min jî li malê ma تركنا يعني بيت وهيك جوزي كمان مسكين بالبيت Ji aliyekî din ve hêzên pasevanên xabûr ên Aşûrî ku beşekin ji Hesedê li gundên Aşûrî nişîn û çeperên şer belav bûne. Da ku berevaniyê di ber xelk gund û dêrên xwe de bikin. Hev dem tirs li ba berpirsên Aşûrî heye got êrîşa Daişê ya sala 2015 li ser gundên wan careke din ji aliyê grûpên çekdar ên opozisyonê ve dubare bibe. Lewra wan xwe ji bo vê yekê baş amade kiriye. ب 2015 كان آخر هجوم علينا من الجماعات الإرهابية الداعشية. Di sala 2015 da êrîşa dawî ji aliyê Daişê li ser me de hat kirin. Di encam da gelek Aşûrî hatin revandin û gelek kenîse û gundên me jî hatin talankirin û wêran kirin. Niha jî em ditirsin heman êrîşa hovene ji aliyê çeteyên Tirkiyê li ser me de bêkirin. Em cardin ditirsin êrîş li ser gund û kenîseyên me û li ser gelê me ya Aşûrî Kildanî Siryanî û her wiha bêkhateyên Kurd û Ereb û hemû xelkê Sûriye çê bibe. وبشكل عام كافة المكونات العربية والكردية وكافة المكونات الشعب السوري. Dawiya Sibatê û destpêka adara 2015 çekdarên Daişê êrîşî gundên Aşûrî nişîn li ser çemê xabûr li derdora Tiltemira Cezîra Rojavayê Kurdistanê kirin. Di encam de gelek gund talan kirin û piraniya kenîse û dêran wêran kirin. Her wiha bi sedan Aşûrî revandin. Ji xeyînî ku bi sedan malbat jî ji navçeyê koçber bûn. Niha jî tirs heye got heman karesat ji aliyê grûpên opozisyonê ve dubare bibe. Loloxan Rûdaw